Pêxember aleyhi salatu weselam wek hedîsa Buxarî û aleyhi salatu weselam jê pirsîn ya Resûlallah eyyul îslamî efdel di îslamê de çi emelê bi qedr û qîmet e? Yanî texmîna pêxember çi bêjê wan? Got, Men selime nasu min lisanihi we yedihi. Ê ku mirov ji zirara destî wî xilas bûn û ji zirara zimanê wî xilas bûn. Lisanihi we yedihi. Ev însanê ku zirarê digihêne alemê, ti xêrê belaş dixwazê, bê mesref, bê tesbîh, bê zikir, wellahî tu zirarê negihêne alemê, tu li mala xwe rûnê ji te re xêr e. Xêr e belkî tu bê xêr here cinetê jî bû ewliya ara bes heme tu zirarê negihêne alemê. Ebu Seîd el-Xedrî radiyallahu anhu hedîsa Buxarî û Muslim. Got pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam İyyakum vel culusu fi turuqat. Gotiye şiyar bin li devê riya rûnenin. Got me got ya Resulallah hiye mecalisuna. Civatê me ne em here ku dê biaxivin. Pêxember got, Fe in kane la bud, çare tune îlla hûn wê riyê rûnin, fe a'tu tariqe heqehu, heqê wê riyê bidinê. Got, Ya Resûlallah heqê rê çi ye? Got, Keful eza. Got, Gaddul besar, çavê xwe neberde pîreka. Ve keful eza, zirara xwe negihêne wan. Wel emru bil me'rûf wen nehy anil munker. Tiştê baş te dît, Hemda Xwedî Teala bike û bela bike. Tiştekî nedirê de te dît, înkar bike welew bi qelbê xwe, welew bi zimanê xwe û ji wan re bêje jî. Hesenul Basrî radiyallahu anhu dibêje, İza aradte ya eyyuhen nas ya gelî mirove, İza aradtum en yeslime lekum dînekum ve îmanekum Hûn bixwazin dînê we selamet bimînê, e'radê we, namûsa we ji we re selamet bimînê, fekuffu eydiyekum an emwalin nas. Hûn bixwazin dînê we saxlem bimînê û selametê li dinyayê bînin, destê xwe neavêjine mealê alemê. Ve kuffu elsinetekum an e'radin nas. Zimanê xwe neavêjin qal û qîla alemê, filankes û filankesê. Ve kuffu butunekum an emwalin nas. Û malê alemê jî nexwin. Aleyhi salatu vesselam gotiye la yurewi muslimen muslimun muslima. Qiseta wê çi ye? Însanekî musliman yekî musliman.